Ulema gotî hîn dê çawa dilê xwe nerm ken. Jinkek hate def Ayşayê gotî ya deyka bisulmana gotî belê gotî min gazinde ke hay. Ber xwe de gazinde jinka û sehke gazinde jinkê di vî esrî yê di vî çerxî. Sehke daxwaza mafa mafê jinkê vê gavê ka çi daxwaz ket û mafê wê çi ye û divê çi lê biket û jinik ya çi dixwazê ji Ayşayê deyka bisulmana. Gotî Ayşe gotî belê gotî dilê min ya reqe dê çawa nerm bît. Allah! Ya Rabbî tu dilê me nerm kî, dilê me yê req win. Dilê min e reqe dê çawa nerm bît ya Aîşe adê kew Silmana. Gotê dilê te gote got ez bi te tiştekî bêjim min ê ceribandî gotê gotê gelek behsî mirinê bike. Pêxember ya nîşan bide eleyhî selat weselam. Ço hat gotê Aîşe got zanî ez hatîme çi gotê belê got ez bes ya hatîm şukura te bikem got boş got dilê min Xwedê Teala nerm kir. Ya Rabbî her kesekî li vêrê Yê gulê dibît, ya Rabbî dilê wî nerm bibî bîrhatina mirinê. Ev xutbe bît ev eve dilê me nerm bibî çavêd me rondik jê bin. Ew çavê rondik ji bo ji Xwedê jê tên ew çav nayê te sotin pêxember dibêjît. Nayê te sotin bi ezaba Xwedê. Gotê dilê te dê vê nerm bît. Ulema dibêjin ew divê dilê te we nerm bibin. Gotê belê. Gotê bi çar tişta dê înşên dilê xwe nerm bikin. Gotê çi? Gotê ewil tişt Hîn dîsa ew tiştê hîn dikin bes e. Yanî her ne bi baş û dê îlim û filan û her vê gavê telefonek bo hat û însanekê xirab ser da bir û ne her fewran qet'a key. Û vê jî da ez çime dîwana mirovê salih. Çime dîwana mirovekê zana. Bîra min bi Xwedê bînît, min ji Xwedê bitirsinît, bîra min bi axretê bînît. Wecihê wî bîra min bi qiyametê bînît. Dîwana vana bêj di bîra we bi mirinê û dê ji Xwedê tirsin û dilê te we dê nerm bin. Ya duwê gotin gele behsî mirinê bikin mewzû'ê me. Gelek behsî min kir, mirinê bike pêxemberiya gotî eleyhî selat selam, Ekthîrû, ne hema bêjin, Ekthîrû min zikrî hadimî lezzat, gelek behsî mirinê bikin. Bêjin dê dîn bî û şiyarê xwe be kura wisa nîne û zehmet nîne û filan. Ne, ne, însanê wisa haletekê nefsî hebî însan dê dilek dilê wî de û dibêjtê û dibete dev mirovekê şareza û bes hema însanê dilreq û yê gunaha diket û bêjtê dê dîn bî hema yê dîne nê. Yê dîne bi gunehê xwe, yê dîne eqlê xwe yê qifil kirî, yê dîne heyata wî ço dê ser gunehê mirît. Di Xwedê ezab det, gelek behsî mirinê bikin got. Ya siyê, ya siyê gotê herin wextê însan ti mirin lehevatê ti ihtizarê, lehevatê ti sekeratê herin a wê wê lehze herine dev miriya. Hesen el Basrî sînd xwe ev alemê dê mezinê tabiî bêj min heftêj ehlê Bedrê dîtîn. Pêxember nedîtbû eleyhî selat weselam. Heftêj ehlê Bedrê min ê dîtîn. Dev mirovekî hat ruh ser de çû. Û li def wî miro dît tengaviya wî, mal hate mal zat dana ber, xarin boyîna ma bere xwe danê rondikê cî herê têne xar. Ya Hesen, ya Îmam, xarinê bixwe. Gotê babo xarina xwe rakin. Wellahî min meşhedekê dîtî. Wellahî min sekeratê dîtî neviroke. Ez heta dimirim ez dê boyê rojê şol kim. Ez dê boyê rojê emelî kem. Hema rakim bi Xwedê dile geriya min de naçite xar. Ha eve însan heke divêtin îmana wî, dilê wî nerm bibîtin, bijî çî lehzet îhtîzarê. Wextê tu bibînî xestê alemeke ketegirî û nisaxê wan ê xetera here hinda serî. Here li dev şadev de dua bo bike bijî lehzekê rojekê aha ez jî wisa dê li ser vî textê spî bim. Aha wisa mirovên min dê ser min kene girî. Aha ez jî şîna vî avê jî rojek min jî ecelê hey. Ecelê min kêm û zêde nabî ser deqîqê ye. Ne bi cihêlînê ye, ne bi sihetê ye, ne bi para ye, ne bi wasiteyê ye. Ya çarê, got ya çarê Pêxemberî nîşan me da eleyhî selat weselam sera qebra bidin. Pêxemberê Xwedê selavet Xwedê ser bin. Pêxemberîniya xwe ve û bi riyaseta xwe ve çû sera qebrê deyka xwe da.